22 mehê derbasî yanî salvegera roja rojnamegeriya Kurdî ye. Ev roja han mirov dikare hinekî bi bîr bixe geliyên destpêkê yanî çawa çi zehmetiyan dest pê kir, li ku derê dest pê kir. Helbete her kesek dizanê li Qahîra paytexta Misirê dest pê kir sala 1898an ji aliyê Miqdad Mîthat Bedirxan ve hate destpêkirin. Rojnameya Kurdistan wekî îdî cara yekemîn di Kurdistanê de û li ser asta cîhanê dikarim bêjin rojnameya Kurdî derket û bi navê Kurdistan îdî dest bi belavkirinê kir. Yanî em bêjin beşên xwe yan jî çawa bi zehmetiyan dest pê kir û bi çi tîpan em dikarin bêjin bi çi zaravayê kete meriyetê de. Helbete ew gavê ku hatin avêtin gavên gelekî girîng bûn û gelekî bi wate bûn ji bo Kurdistanê. Cara yekemîn wekî gelê Kurd di rojnameyekî di wekî ragihandin rojnamegerî hebûna xwe em bêjin dê diyarkirin, îsbatkirin. Ew gav gelekî girîng bûn, zehmet jî bûn helbete. Di nava zor û zehmetiyên gelekî mezin re derbas bû. Em jî dizanin ku Kurdistan di nava dewletan de hatiye parçekirin û biş dabaşkirin û her xwestin ku hem neteweya gelê Kurd û hem jî rojnamegeriya gelê Kurd û hem jî nasnameyekê jê re nehêlin. Ji bo wê jî gav avêtinên destpêkê himekî ziman, him wekî hebûn, him wekî nasname, him wekî çand, wekî em bêjin îdî derxistina pêş ji van aliyan ve gelekî girîng e. Elbete eger ku di aliyê rojnamegeriyê de, di aliyê ragihandinê de tiştek ji bo miletekî dernekeve holê ew gel qirkiriye, ew gel tepsandiye, ew gel her timî rûbirûyê êrîşan tê û hêzên desthilatdar dixwazin wî gelî qir bikin. Fe ev yek bo me gelekî girîng bû îro roj em bêjin nasnameya gelê Kurd çawa îro li dinyayê belav bûye helbete ji wan gavên zehmet dest pê kir. Ew gava ku zehmet dest pê kir me got bi zor û zehmetî û bi çi rengî hate belavkirin û di nava çi şert û mercan de hate belavkirin Pêwîst e ku ti carî em ji bîr nekin û em her timî vê yekê bi bîr bînin. Em çi rojê zehmet re derbas bûn ku îro em gihiştine rojên em azad û em li tevahiya cîhanê werin naskirin û hebûn û nasnameya me û çanda me û zimanê me bi awayekî rehet em dikarin bidin diyarkirin. Helbete li wê derê sekinî yanî ne sekinî em dikarin bêjin ji welatên din yên derdorê êdî çawa xwe Karîbû beşên din derxê, rojnameyên êdî bi navên cuda cuda derkevin, bi zaravayên cuda derkevin û li ser asta cîhanê û Kurdistanê were belavkirin. Bi vî awayî kesên ku gavên destpêkê avêtin em dikarin bêjin bi çawa yanî mirov destpêka ziman nivîsekê dinivîsînî yan jî gotinekê bipeyve yan jî em reportajekî bi kesekî re bigirin devokekî gotinekî ji devê dayikekê Ji kesekî welatparêzê ku xwest Kurdistanê bi rastî jî azad bikin û bibînin ew hişte ku derkevin kêlî bi kêlî. Ji bo wê jî sal bi salê re êdî em dikarin bêjin êdî mînakên gelekî mezin derketin pêş. Helbete kesên ku canê xwe di vê rê de dan derketin, kesên ku heta nînha jî wekî em pêşeng in ji bo me. Bi dehan rojnamegerên ku li ser wê rêçê şehîd bûn hebûn. Em rojên azadê ku em jiyan dikin bi saya wan yanî têkoşeran bû, bi saya wan rojnamegerê azad bû, bi saya wan kesê ku di nava hemû şert û mercan de karîbûn ku hebûna Kurdistanê, nasnameya Kurdistanê wekî hem cografiya yanî demografiya xwe û hem jî wekî netewa gelê Kurd çawa dikarîbû pênase bike û bide nasîn û gelek li vê derê heye li Kurdistanê û ev gel di nava parçebûnê re derbas dibe, di nava qirkirinê re derbas dibe. Dayîna wê yekê û danasandina wê yekê jî gelekî girîng e. Fe em dikarin bêjin yanî jinên ku rojnamegerî kirin di xeta vê di vê rê de jinên ku canê xwe dan belkî di xeta ragihandinê de hertimî jin çûçik dihate dîtin û heta niha jî li ser asta dewletan pir kêm jin vê gavê didine meşandin yan jî matmayî dimînin jinek rojnameger e raştiyek mêrekê pênûsa xwe bi. bi lênûsa xwe dikarê bûyerên ku rû didin kêlî bi kêlî saz bike, binivîsînê ta ku di erşîfa Kurdistanê de ta ku ji bo nifşên nû her timî were bîra her kesekî û ji bo ku tevahiya cîhanê jî bidê naskirin ku li vê vê Kurdistanê çi diqewimê, çi bûyer rû didin û di kîjan qirkirinan re derbas dibe, çawa parast yanî çawa em bêjin mafê vî gelî tê bin pêkirin. Helbete ev yanî gav gelekî pêwîst in ku mirov binirxîne. Ji bo wê jî yanî rola jinê ez dikarim hinek tiştan yanî bibêjim yanî heta roja me ya îro jî di nava civakên me got desthilatdar de jinek ku her tim rûbirûyê hebûna wê nayê nasandin, hebûna êna nîne. Bes li Kurdistanê me dît ku jinên têkoşer karîbûn wê hişmendiya hinê berovajî bikin, wê hişmendiya hinê tam lê vegerînin û biqulbînin. Ji ber ya ku derkete holê hêza jinê ne tenê di xeta ragihandî de di hemî qadan de derkete pêş. Wekî jin cara yekemîn rakirina çek, rakirina kemêra û bi vê awayî gav avêtin û xet meşandin hişt ku yanî her kesek matmayê bimînê, her kesek lê binere gelo ev qas hêz li gel jinê heye, jin dikare van gavan bavêje û êdî ji me ji jinên Kurd fêr bûn, ji jinên Kurd wek wa xebat dane meşandin, çawa îro xwedî li nasnama xwe derdikeve, çawa dizane ku îro hebûna xwe di nava civakekê de çiqasî girîng e û ew civak jî bê wêne nîne, mirî ye. Hemû kedayê nehate naskirin, ji bo wê jî pir girîng e ku ev yek were dîtin. Jinên ku me behsê kir di nava qada ragihandinê de û di cîhanê de jî dikarim hinek mînaka bijim Gurbet Elî Ersozan, jinên ku em bêjin li ser vê rêçê meşiyan bi zehmetî, bi zordarî û jinên ku heta roja îro jî canê xwe feda kirin me dît jî di salên şoreşê de hem li ser asta Kurdistanê hem jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê bi taybet. Jinên ku xwestin bûyerên li herêmê ragihînin, xwestin ku rewşa îd û Kurdistan ne di bin hêzên dagirkirina hêzan de ye, ne di bin yanî ev tiştên ku derketin pêwîst bû ku di qada ragihandinê de berfereh werin nîşandan. Yanî me got bi xetên zirav û zehmetî dest pê kir. Lê bi salê re pêwîstî hate dîtin ku êdî ev yek bi berferehî werê nîşandan û pêre pêre derketina qenatan, derketina vekirina televîzyonan, vekirina gelek rojname yanî derxistina rojnameyan, pêre radyo, pêre ajans, pêre em dikarin bêjin çawa ku karîbû di hemû milan de xwe berfereh bike. Ev yek gelekî girîng bû ku li ser beşên Kurdistanê yanî gavên wê hatin avêtin. Fe li her beşekî ragihandinê dikarê çiqasî bi bandor bê, dikarê çiqasî li her beşekî Kurdistanê bikar bê bûyerên ku rû didin ragihîne. Me got yanî ji civakekî ku ji nû ve xwe birêxistin dike hetanî ku digihîje gelek astan pêwîst e ku were derketin. Him di aliyê dîplomasî de, him di aliyê siyasî de, him di aliyê leşkerî de çawa xwe birêxistin dike, him jî di arê rêxistinî me got avakirina saziyan, perwerdekirin, ziman derxistin, çanda te, çand û hunera te bi çi rengî ye û tu çawa tevdigerî, evane hemû jî gelekî gelekî girîng bûn ku di riya ragihandinê de derkevin qada navdewletî. Kesê ku xwedî ragihandinekî bihêz bê helbete di cîhanê de wê ev yek bandor bi bike. Ji ber îro me got yanî eger ku di ragihandinê de Tişta ku li vê derê qewimî derneketibane wê îro ev qasî deng jî ve nedabane. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê wê ew qasî li ser asta cîhanê neketibane dîrokê de wê navê Kobanê hew qasî belav nebûbane. Hêzek li vê derê hebû, xebatek li vê derê hebû. Tişta ku ew ew berxwedaniya ku li vê derê hate meşandin hem ya gel û hem jî ya şervanan hem jî ya gelê li vê derê ku xwe di nava hemû zor û zehmetiyan de birêxistin kir, ev hemû çawa derkete derve helbete bi riya ragihandina azad û me got yanî li ser vê xetê gelek jinên têkoşer ku şehîd bûn hebûn li vê derê di him di êrîşan de di êrîşên çeteyan de yê DAIŞ'ê de ew jinê han bûne mîras. Em dikarin bêjin bûne pêşeng ji bo me. Em wekî jin her timî li ser wê rêçê gerek em bizanibin em ber bi ku ve diçin û bo çi em biqas kedê didin. Bi jinekê, bi kesekî dest bi xeta ragihandina azad hate kirin. Îro roj bi rastî jî dema em lê dinerin bi dehan sazî û her saziyekê jî bi sedan kes tê de. Ev e bi serê xwe em dikarin bêjin serkeftineke herî mezin bû. Gavên herî mezin bûn ku tê de me xwe wekî gel li vê derê îsbat kir, wekî di qada ragihandinê me xwe îsbat kir. Bûyerên ez dixwazim bi kurtasî yanî bûyerên ku herî dawiyê li vê derê rû dan jî bêjim dîsa hevalên me yê rojnameger tê de şehîd bûn. Heval Nazim Deştan bû, Cîhan Bîlgîn, heval yê me yê ku şehîd Egîd bû. Gelek hevalên din yanî ku li vê derê canê xwe dan û şehîd bûn. Ji bo me ew kesane em her tim wan bi bîr tînin. Her timî em wê soza xwe dubare dikin. Em ji wan re dibêjin li ser vê xeta ku hatiye destpêkirin çawa soz bi sozê li ser xeta şehîdan hatiye dewamkirin û girêdana bi wê bi wê şehîdî ve, girêdana bi wê dozê ve, girêdana bi wê sozê ve Her tim dihêle ku ev xeta ragihandinê bi pêş bikeve, her tim dihêle ku xeta ragihandinê û di hemû qadan de jî ne tenê ragihandinê bigihîje astin gelekî mezin ku em dikarin îro bêjin bi rastî jî em me çawa dest pê kir û em gihiştine kî derê evane hemû bi hevdû ve girêdayî ne weke xelekekî yanî zor û zehmetiya me dest pê kir û em ber bi serkeftinekî gelekî mezin ve diçin û ev yeka han him wekî berî her tiştî kesên ku canê xwe di vê dozê de dan ji qada ragihandinê û hemû şehîdên doza azadiya Kurdistanê ku ji bo ku Kurdistanekî azad bibînin, ji bo ku netewekî azad bibînin canê xwe dan û li ser wê xebat kirin ji gotina tîpekê, ji nivîsandina tîpekê û ji derxistina wêneyekî ku hişt bi bandor bibe ew xet wê berdewam bike û em hemû şehîdan jî bi bîr tînin. Gavên ku îro têne meşandin gavên gelekî mezin pêwîstî pê heye ku zêdetir hem wekî jin hem jî wekî rojnameger em bikaribin hîn zêdetir bi hêzekî hîn xurtir tiştên ku rû didin ji bo ku soza ku me dayiyan jî tiştên ku me her tim pê em pê xeyal dikin em bigihêjinê de gavên mezintir ji me têne xwestin û em li ser wê xetê berdewam dikin û dimeşin.